Gundê Amûşiye li Komara Dagistana Rûsya. Hemû mal hatine valakirin. Jineka 92 salî bi tenê li vir dijî. Sih sal berê kurê wê winda bûye. Bi hêviya vegera kurê xwe ew amade nîne gund vala bike. Neviyên min tên lê şevekî namînin. Dema digihin vir demekî rûdinin û diçin. Weke ew dibêje hez bi tenê bûnê nake, pisîkên wê bûne hevalên wê. Hin caran neviyên wê serdana wê dikin. Daxwazê jê dikin li gel wan biçe gundên din. Lê belê ew dibêje eger kurê wê vegere tenê vêre nas dike. Birayê min winda bûye. Diya min wisa difikire ku ger vegere tenê vê malê nas dike û dê vegere vir. Di heftiyên sedeya borî de xelkê ev gund vala kiriye. Bi hêviya vegera kurê xwe wekiriye. Fatîman bi ser tenêbûna xwe de zal bibe û geşbîne bi wê yekê ku rojek ji rojan kurê wê dê li deriyê wê bide.